Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu weselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî yê ku di riya Xuda de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqa ê gulpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê heta roja qiyametê. 28ê meha Şabanê ji sala 1441ê piştî hicreta Pêxemberê me aleyhi selatu weselam ku 21ê meha Nîsanê ya ji sala 2020 roja Sêşemê li gundê Xelîla piştî nimêja Eşayê em vê weşana ha zindî dikin ji Qur'ana pîroz em ê dîsa înşallah ku Xuda destûrê bidê em ê hinek ayeta em ê bi bîr bênin. Li ser mijarina Qur'anê ka Qur'an behsa çi dike em ê înşallah wa jî em ê bi bîr bênin. Gelî temaşevana Kîtaba Rabbê Alemê ev Qur'an ji me însana re rêzan û rehberek e. Wek rênîşanekê ye. Wek qilawuzekê ye. Bê çawa ji her cîhazê elektronîk mekînê ku însan îcad dikin bê çawa ji wan re qilawuzek, rehberek heye. Bi wê rehberê ew cîhaz bi saxlemî û bi selametî tê şixulandin. Wexta ku em biya wê rehberê wê qilawuzê em nekin. Em bê em ê wê mekînê bi weke xwestina xwe û zanebûna xwe em ê bê wê mekînê em ê bişixulênin û bi kar bênin. Em ê wê mekînê xira bikin, wê di nav destê me de arize bidê. Xisara wê çi ya? Em ê bi perê xwe em ê bixisirin. Wekî dî ti zirara wê nîne. Mekîna got te bi milyarekê du milyara te bi deh milyara te kiriya, wexta got tu biya wê qilawuzê wê qilanma qilawuziya wê tu nekê. Tu bê ez ê weka xwestina xwe û dilê xwe ez ê bişixulênim, weke zanebûna xwe ez ê bişixulênim. Hingî mekîna te wê di nav destê te de xira bibê û tê feydê jê nebînê wê bixisirê. Ha êdî ji ji me însanan re jî Xwedê Teala kîtab û rehberek, rênîşanek şiyandiya ku em heyata xwe dinyayê jî û heyata axiretê ya ebedî jî em pê xilas bikin, em kevin xweşiyê de. Wexta ku em însan li ser erda Xuda em bêjin wela em qanûna Xwedê vê qilawuza ku Xwedê vê rehber û û hîdayeta ku Xwedê ji me re şiyandî em bê wela em biya wê nakin, em li pey wê naçin. Ê naxwe tê heyata xwe bi çi tê eyar bikê, tê bi çi bidomînî, tê heyata xwe li ser çi tê bimeşênî. Wela em ê ji xwesteka dilê xwe bê dilê me keyfa me çi xwest, em bi xwe bi xwe em ê liv rûnin, em ê qerarekê bidin, em ê ji xwe re qanûn û nîzama çê bikin. Weke niha ku dewletê dinyayê hemû ew ji xwe re qanûn û nîzama çê dikin û qanûnê Rebbil Alemîn betal dikin, yasax dikin, henekê xwe pê dikin, tinazê xwe pê dikin, bi navê komunîzmiyê, bi navê sosyalîzmiyê, bi navê layîqliqê, bi navê demokrasiyê ji xwe re qanûn û nîzama çê dikin. Ev hingî wê heyata wa dinyayê jî wê bixisirê û ji xwe heyata ebedî a axiretê ew di xisarê de ye. Me got wexta ku em wê mekîna elektronîk wê cîhazê em ne weke qilawuza ku wê fabrîqê wê şirketê çêkirî em ne weke wê bişixulîn me got xisara wê em ê di wî perê xwe de bixisirin û xilas tiştekî dî nîne. Lê ku em heyata xwe rabûn û rûniştinê xwe, cilê xwe, bergê xwe, tîcareta xwe, neyartî, hejêkirin, dostanî, ger û gezmaxê xwe, berdan bê, zewac bê, her tiştê xwe wexta ku em ne weke Îslamê bikin, êdî wê heyata dinyayê jî em ê di xisarê de bin. Û ji xwe heyata axiretê ew diçê û ebedî di cehenemê de ye. Hayê ji ber wê yekê em dixwazin hinek ayetê Rebbê Alemê em bi bîr bênin. Ayetek heye di Quranê de gelek ayet jî zehfê însana wan ayeta ne di cihê wê de dişixulênin. Wan ayeta xelet mane dikin. Ne bi hawayê ku Xwedê xwestî ne bi wî hawayî fam dikin û dibêjin. Bi şiklekî dî xelet didine fêmkirin, em dixwazin îro li ser du ayeta em bisekinin. Yek ji wan ayeta di sûretê Kehf ayeta 29 de, ayeteka ku gelek cara em di va televîzyona de em dibînin, di va Facebook û înterneta de em dibînin, van kesê ku di eleyhiyê Îslamê de ne, dixwazin Îslamê re neyartiyê bikin, vê ayeta henê zehf têne ser ziman û dişixulênin. Yanî evan însanê neyarê Îslamê di gel ku baweriya wan bi Quranê nîne jî, Baweriya wa bi şerîet û îslama Xuda digel ku baweriya wa pê nîne jî lê ayetna ji bo ku li hesabê wa tê seresera ji bo ku li hesabê wa tê wan ayeta tênin. Ew jî xelet didina fêmkirin û gelek alimê îslamê jî ji bo ku nizanin ew jî bi xeletî didina Fehm kirin. Ayda em dixwazin yek ji wan ayeta sûretê Kehf ayeta 29 Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim ya Muhammed ve qulil haqqu min rabbikum. Ya Muhammed ji mirova re ji însana re bibêje heqî ji cem Rabbê we ye. Ji cem xwe yê we ye. Rebbê me got kî ye got Allah a, Rebbul Alemîn, Rebbê Alemî. Heqî ji cem wî ye. Yanî heqîqet, rastî ji cem Xuda hatiye. Yanî tiştê ku ji cem Xuda hatibê heq e. Tişta ku ne ji cem Xudê hatibê hemû batil e û pûç e, beredayî ye. Ji xwe di ayeteke din de Rebbê Alemê dibê, Wa maza ba'del heqî îlla zalal. Ma piştî heqiyê re ma çi dî heye ji dalaletê, ji rêşaşîtiyê pê ve ne ti tiştî dî ye. Vaye ji cem Rebbê we heqî hatiye. Yanî ev Îslam, ev şerîet, tişta ku ji cem Xwedê hatiye heq e û rast e. Piştî ku ji cem Rebbê we heqîqet hat, Femen şa'a felyu'min wemen şa'a felyekfur. Kesê bixwazê bila bi vê heqîqetê, bi vê şerîetê, bi vê Îslama Xwedê dixwazê bila baweriyê bênê, jê re teslîm bibê. Wemen şa'a felyekfur. Û kesê bixwazê jî bila kafir bibê, red bikê, înkar bikê. Heqî ji cem Rebbê we ya, piştî ku ji cem Rebbê we heqî hat, êdî kesê ku bixwazê bila îmanê bênê, kesê ku bixwazê jî bila kafir bibê. Ha em dixwazin li ser vê dê bisekinin. Niha ji vê ayetê seresera çi tê fêmê? Yanî kî bixwazê misliman bibê, kî nexwazê esil ew e. Serbest e, di destê xwe de ye. Yanî Misliman jî bê, kafir jî bê weke hev in. Xwedê gotiye tu serbest î. Dibê Xwedê gotiye di vê ayetê de Xwedê Teala gotiye tu dixwazî îmanê bêna, tu dixwazê neyêna. Mesela gava tê gotin heyra kafir wê hene cehenemê, kafire pîs in, kafir pîsê însanan e wê hene cehenemê. Ya dibê çima tu wilo dibêjî? Dibê baya Xwedê Teala di Quranê de gotiye her kes serbest e, ê bixwazê wê îmanê bênê, ê bixwazê wê kafir bibê. Tênê ev mezine xelet. Tênê li ser ku di Îslamê de cîhad nîne. Di Îslamê de divê ku herb, cîhad newê kirin. Yanî tu ji ti kesî re Îslamê nebêjê û tu cîhad û herbê nekê. Yanî Misliman hema bi dev bêjin û li mala xwe rûnin û bila kafir neyartiya Îslamê bikin û zimandirêjaiya Îslamê û Quranê û pêxember û şerîeta Xuda bila bikin, bila Misliman dengê xwe nekin. Bila cîhadê û herbê nekin. Tênim ya dibê Xwedê gotiya ê bixwazê bila mumin bê bixwazê bila kafir bê. Yanî kafir jî bê esil ew e. Yanî ti ceza jê re nîne. Ava ev tiştekî xelet e. Ji bo î ku baş were fêmê em dixwazin wilo çend heb mînaka em bidin. Di vê navberê de gelî temaşevana em dixwazin hêvî û lave ji we dikin ku hûn vê weşana zindî hûn jî ji hevalê xwe re bişênin, bi hevalê xwe re parve bikin. Niha ê ku li me temaşe dikin 25 heb in û ev 25 heb ku bi xêra xwe herekê ji hevalekî xwe re bişênê ku êdî înşallah di qat zêde bin. Ew jî ji hinek hevalê xwe re bişênin ji van ayeta xeberdar bibin înşallah hûn jî pê xudan xêr dibin. Em hêvîdar dikin ku înşallah hûn ê bikin. Niha di vê ayetê de got bê ê ku bixwazê bila îmanê bênê ê got bê bixwazê jî bila kafir bibê. Mana wê ne ev e gava yanî bû kafir êdî ti ceza û ti guneh û ezab li ser nîna û naçê cehennemê ne Xwedê wî serbest kiriye. Mana wê ne ev e. Wextê ku niha em dewama ayetê jî em mêzênin wê baş were fêmê. Niha tu çê textor. Textor te muayene dike, tehlîlê te digire, filîmê te dikişênê. Nexweşiya te dibêje filan e. Nexweşiya te ev e. Û reçetekê jî îlacna ji te re dinivîsênê, dibê de êdî here. Tu dixwazî va îlaca bistênê, tu dixwazî nestênê. Ma ne esil tu wî, tu serbest î. Yanî tu bistênê nestênê textor bi zorekê kotekê li te dike? Na. Piştî ku te îlacê xwe standin, tu çûyî malê, tu dixwazê bixwe, tu dixwazê nexwe. Xwe, xwarina wa îlaca û nexwarina wa. Ma ne di destê me de ye? Belê. Yanî tu bixwê jî nexwê jî ma ne esil tu wî? Belê. Îdî mana wê ne ew e gava îdî tu van îlaca nexwê, nexwê îdî tê rehet jî bibê. Tu zirara wê tê nebînê. Na. Tu bixwê tê şîfayê jê bînê. Tê feydê jê bînê. Tu nexwê tê zerarê bînê nexweşiya te ji te naçê belkî tu bimrê jî. Ha. Tu dixwazê bike tu dixwazê neke. Weke niha vê êvarê ceyran heye lampa heye. Ne esil tu wî. Tu dixwazê ceyrana xwe pêxe tu dixwazê pê neyêxe. Ma ne esil tu wî. Lê wexta ku tu ceyrana xwe pê neyêxê tu mênê di reşayiyê de ya. Ha êdî Xwedê Teala jî em serbest kirine. Cuz'ê îxtiyarî daye destê me. Gotiye vaye min heqîqet ji we re anî. Bi wasîta pêxembera min ji we re şiyand. Min şerîeta xwe, dînê xwe min ji we re şiyand. Qur'ana xwe, rehbera xwe min ji we re şiyand. Deydî hûn dixwazin îman û baweriyê pê bênin û wê ji xwe re bikina qanûn û nîzam û hûn dixwazin kafir bibin, înkar bikin. Hûn serbest in, min we serbest hiştiya. Lê mana wê ne ew e, gava êdî te înkara vê kîtabê kir, te înkara heqîqetê kir, ew heqîqeta ku ji cem Xuda hatî, tu pê kafir bûyî, te red kir, te înkar kir, mana wê ne ew êdî ku tu ceza ji te re nîna, cehennem ji te re nîna, wê Xwedê dîsa rehmê li te bike, wê Xwedê dîsa ji te razî bibe, Xwedê naxeydê, Xwedê aciz nabe, mana wê ne ev e. Weke ku me gotî, textor dibêje vaye min îlac dane te. Tu dixwazê bixwe, tu dixwazê nexwe. Ma ne esil tu wî destê te de ye. Tu bixwê nexwê destê te de ye. Lê wexta ku tu nexwê tê zerara wê bînî. Ha em niha mînakeke din em bêjin. Em dikevine ev sinav. Te dî dewlet sinava çêdike. Sinavê ehliyetê bin, sinavê unîversîteyê bin, sinavê qedrwê bin, îş û karekî tu çi bi wê îla sinaveke wê heye. Niha tu ketî sinavê de wê pirsekê ji me bikin û çare û çare xelet. Ma di wê sinavê de ne esil tu wî, tu dixwazê a rast îşaret bika, tu dixwazê ya xelet îşaret bika. Ma ne esil tu wî, ew mielmê ku di wî sinifî de li ser serê te ne, eleqa xwe bi te nayênin. Qelem jî destê te de ya, kaxez jî destê te de ya. Tu dixwazê a rast îşaret bika, tu dixwazê a xelet îşaret bika. Yanî wexta ku te a xelet îşaret bikê ew mielm Wê bi zorê bi te bidine kirin bê na wela a rast ya xelet çêneke ya rast îşaret bike. Na, eleqa xwe bi te nayênin. Dibê vayê qelem destê te da, kaxez destê te da û kîtaba pirsa li ber te ya bixwêne û îdî esil tu wî, tu serbest î. Em eleqa xwe bi te nayênin. Tu dixwazî kaxezê xwe biqetêne jî. Tu dixwazê di nava sinif de raza. Tu dixwazê guhkê telefonê bike guhê xwe de û şerqiya behsê ne, sinava xwe çêneke. Yanî tu bikê nekê tu dixwazê ji binî newe sinavê. Li mala xwe rûne û ji binî newe sinavê. Esil tu wî tu serbest î. Lê belê mana wê nabe êdî gava te ya xelet îşaret kir. Tu zanê ev xeletî jî lê tu yê xelet îşaret dikê mana wê nabe êdî go tê wê sinavê qezenç bikê. Ê go rast çêkiriya ew ê qezenç bikê û û te jî te xelet çêkir naxwe tê tu jê qezenç kê mana wê ne ew a. Piştre tê puanekî zeîf stênê û bi ji binî jî belkî tu di sinavê de bimênê tu derbas nekê. Em netîca wê em ê bi pey re bibînin. Ha êdî Xwedê Teala jî gotiya, Vaye ji cem Rebbê we heqî ji we re hatiya. Heqîqet ji cem Rebbê we hatiya. Kes êdî bixwazê bila îman û baweriyê bi vê kîtabê, bi vê şerîetê bila bênê, kesê bixwazê jî bila bibe kafir. Yanî red bike, înkar bike, vê şerîetê, vê qanûnê qebûl neke, bê heyra ez vê şerîetê, vê Quranê, vê anayasaya Xwedê ez qebûl nakim, ê em ê ji xwe re anayasa çêkin. Laîqliq, demokrasî, komunîzm, sosyalîzm, ateîzm, mecûsî, êzîdî, konfuçyus, hîndûîzm, werhasil her însanekî ku ji xwe re dîn û qanûn û nîzamek çêkiriya, çêkin, esil win in. Lê piştre Hûn ê cezayê wê hûn ê bibînin, hûn ê netîca wê hûn ê bibînin. Deka êdî em li dewama ayetê em bêzênin. Înna a'tedna liz-zalimîne naran. Bêzêne erê dibê esil hûn in, tu dixwazê îmanê bêna, tu dixwazê kafir biba. Lê belê me ji zaliman re agirekî wilo amade û hazir kiriya, Mezin zalim yanî kafir. Ê go zulmê bikin. Xwe Teala dibêje ê go zulmê bikin. Zulm çi ya? Go qanûna Xuda, ev heqiya go ji cem Xwedê hatî, ev şerîeta go ji cem Xwedê hatî newê qebûl kirin, red û înkar werê kirin û ew ji xwe re hine qanûn û nîzama çêkin Yanî şirîka ji Xuda re çêbikin, eva bû zulm, bûne zalim. Şo Xwe Teala di ayeteke din ê dibêje, Wel kafîrûne humuz zalîmûn. Kafir zalim in. Yanî ê ku vê ayeta Xuda, vê kîtaba Xwedê, vê heqîqeta ku ji cem Rebbê me hatiye ku înkar bike, bibe kafir, ew dibe zalim. Haydê Xwe Teala dibê me ji wan zaliman re agirekî wilo hazir û amade kiriye ku ehata bihim suradîquha. Ew sûrha êgir, hawîrdorê êgir wan dorpêç kiriye. Yanî agirê cehenemê wan kafir û zalima dorpêç kiriye. Dora wan zetim kiriye. Yanî esil tu wî em bi zorê li vê dinyayê yanî Xwe Teala guhê kesî nagirê, nayênê ne li ser îmanê, nayênê ne li ser kufrê. Dibê tu serbest î. Tu dixwazî îmanê bêna, tu dixwazî îmanê neyêna. Lê belê wexta ku tu îmanê newênê, êdî roja qiyametê me agirekî wilo me ji te re hazir kiriya ku stûnê wê agirî, sûrhê wî agirî dordora wî hemûkî dipêçê. We in yestexîsû heger ku hewarê bikin, Yuxasu bîmaen yanî daxwaziya avê go bikin wê aveke wilo bi hawara wan ve were kelmuhlî aveke weka hesinê wê ava weke hesinê helandî bi ser wa de were go yeşwîl wucuha go ruwê wa dikelênê ruwê wa dişewitênê Bî'se şerabu, ew vexwarin çi vexwarineke pîs e, wesaet murtefeqen û ew der cihekî pîs e ku wê lê bimênin. Ava ji vê ayetê ji dewama wê me çi fêm kir? Yanî wexta ku li vê dinyayê ayetê Xuda, kîtaba Xuda, ew heqîqeta ku ji cem Xwedê hatî, wexta ku newê qebûl kirin, îman û bawerî û teslîmiyet pê newê kirin, Red û înkara vê heqîqetê, vê şerîetê, vê kîtabê were kirin, Xwe Teala dibê me ji va zaliman re, me ji va kafiran re, me agirekî wilo hazir kiriya ku hawîrdorê wan zetim dike û aveke wilo ji hesinê helandî wê bi hewara wa ve were. Ava weke hesinê helandî wê bi ser wa de were ku ew av rûyê wa bişewitêne û çi vexwarineke pîs a û ew der çi cihekî pîs a. Mezin Xwe Teala kafir çilo tehdîd kirin. Weke niha tu ketî sinavê de. Em ê dîsa wê mînaka behsa sinavê em ê bêjin. Tu ketî sinavê de. Esil tu wî tu dixwazê ya rast çêke tu dixwazê ya xelet îşaret bike. Esil tu wî lê belê piştî ku te ya xelet te îşaret kir taliyê tê tu sinav de bimênê. Heke tu ketibê sinavê ehliyetê tu ehliyeta xwe nastênê. Tu ketibê sinavê qedroyê de tu ji qedroyê tu mayî. Ezena netîca wê jî tê bibînî. Textorê îlacê got textor dane te tu dixwazê bixwe tu dixwazê nexwe. Lê belê wextê got te nexwar ê te got wekî got esil ez im ma ne esil ez im tu ji textor pirsê ma ez serbest im an ne serbest im. Ez va îlaca bixwim an nexwim bê belê tu serbest î yanî tu dixwazê bixwe tu dixwazê nexwe. Ha ê nexwe ez naxwim. Ê temam tu nexwe êdî peyre tu rehet jî nabê. Êdî gazina te li te ye ne li min e. Gazina ji min neke êdî. Gazina te Ji te ya. Xwe Teala mezine wan tehdîd kir. Ka êdî ê ku îman û baweriyê bi vê heqîqetê, bi vê rastiyê, bi vê şerîetê îman û baweriyê bênê, êdî halê wî yê bê çi? Em wê bêjin. Dibê Innellezîne amenû Muheqeq wanê ku îman û bawerî anîne bi vê heqîqeta ku ji cem Xuda hatiye. Wa amilu salîhatî û karê salih, emelê salih kiribin. Emelê salih çi ya? Tişta ku Îslamê gotiye qenc, ew qenc e. Tişta ku Xuda jê razî bê. Emelê salih kiribin, îman û bawerî bi vê heqîqetê, bi vê şerîetê anîbin û emelê salih kiribin, Inna la nuzî'u ecre men ehsene emelen. Em xêra wayê ku emelê xweşik û spihî kirina, em xêra wana Naşewtênin em beredayî winda nakin yanî xêra wana hewenta û pûç li ber bayê naçê. Ulaîke ha vanê ku îman anîn û emelê salih kiribin lehum cennatu ednin ji wan re ewan baxçeyê ku hatine amadekirin û tecrî min tehtîhumul enhar û di binê wan çema re di binê wan bax û baxça re ku çem û robar diherikin. Nezê Xwe Teala çi mizgînî dî da wan e. Yanî weke niha got ketî sinavê de gava tu pirsê xwe tu rast çêkê îşaret bikê tê puanekî zêde tê bistênê û tê di wê sinavê de pêş bikevê û tê heger sinavê qedro min tê kevê qedroyê de heger sinavê ehliyetê min tê ehliyeta xwe bistênê îdî welhasil vê çi. Ev mezin e ji bo dunyewî ye. Û heger tu yê xelet îşaret bikê, êdî pey re tê di sinavê de mênê û tê ji wê menfîetê jî tê bimênê. Û yuhellewne fîha min esawîre min zeheb û di cennetê de wê hinek bazinê ji zêr wê bi wan bazina wenne xemilandin û xweşikkirin. Yanî bazinê zêrî dikevine destê wan de pê têne xweşikkirin û spehîkirin. Ve yelbesûne thiyaben xudren û cinne wilo kesk yê li wa werê kirin wê li xwe bikin, min sundûsin we stebreqin, ewan cilê wana ji hevrîşmê tenik û ji hevrîşmê stûr, hevrîşm yanî îpek, qumaşê îpek, muttekîîne fîha alel araîkî û tê de li ser textê xwe a wilo paldayîna, li ser textê xwe jî a paldayîna. Nî'me sewab, ev xelata wan a, ev sewaba wa sewabeke xweş û spehî û qenc a, we hesunet murtefeqen û cihekî zehf xweşik û spehî ye ku wê tê de bisekinin. Mezine yê kafir a ku ew der cihekî pîs e ku wê tê de bisekinin û yê bawermend a jî ku ew der cihekî xweşik û spehî ya ku wê tê de bisekinin. Eva naxwe. Têna me lê ya vê ayetê nîvê wê dibêjin nîvî nabêjin. Ya dibê Xwedê gotiye femen şaa felyumin we men şaa felyekfur. Ya Xwedê wî serbest kiriya. Ya dibê ku bixwaze îmanê bênê ê bixwaze kafir bê. Ê temam ser çava tu serbest î. Tu dixwaze îmanê bêna tu dixwaze kafir biba. Lê belê ka êdî dewama ayetê mêzêna. Êdî got tu kafir bibê netîca wê çi ya? Û tu îmanê bênê êdî netîca wê çi ya? Ê de wê jî bêja. Dewama ayetê nabêjê. Weke niha ji te re bêjim, filan kes tu herê sinavê û neçê sinavê di destê te de ya. Temam, tu herê newê. Esil tu wî. Lê ne ku mana ku êdî tu li mala xwe rûniştî tu neçûyî sinavê êdî tê puanekî zêde tê bistênê û tê qedr û ehliyetê tê bistênê mana wê ne ew e. Piştî ku neçû ê ku wekî ku esil ez li mala xwe rûnişt. Li mala xwe xwe berda erdê neçû sinavê. Yan çû jî ê xelet îşaret kir û peyra puanê zeîf sifir jê re hat. Ya wê bê ka te gotibû esil tu wî. Tu serbest î pana va te ji min re puanê zeîf standin, te şiyandin. Ê erê gava tu necê tê netîca wê jî tê bînê. Tu xwarinê xwe a niha zî tîm a. Ava li ber min a. Tu dixwazê avê vexwe, tu dixwazê nevexwe. Lê wextê ku tu nevexwê qirka tê ziwa bê tê ji tê hîna bimirê. Ne wilo? Lê wexta ku tu vexwê tî bûna te wê ji te herê. Niha gelî temaşevana dîsa di vê navberê de dixwazim bên me bîra we bila xêra we bê. Vê weşana zindî hûn jî ji hevalê xwe re parve bikin. Ji hevalê xwe re bişênin. Bi rastî deh hesabê min e Facebookê hebûn. Yek jê hatiye gilîkirin, şîkayetkirin. Mala Abdullah Kurdî Xelîl a. Ew hatiye ana di bin şîkayetê de, di bin gilih de ya. Di wir de weşana zindî ez nikarim bikim. Ev vêya Mala Abdullah Kurdî Îslam a niha weşana zindî ku di wir de dikin. Ji ber ku ayetê Quranê Ku ez tênima ziman avan kesê kafir ê ku ji îslamê aciz in, şikayeta hesabê min kirina û gelek cara jî di eleyhiyê min de weşanna dikin û hal û vîdeo min çêkirina di wan vîdeoa de jî ku henekê xwe min kirina. Bi rastî ew vîdeoyê ku tê de henekê xwe min kirina yanî ji min re yanî zêde ne tiştekî mezin e. Çima? Lewra wan însana henekê xwe bi Quranê dikin. Henekê xwe Bi Rebbê alemê kirina, henekê xwe pêxember dikin, henekê xwe bi îslamê dikin, zimandirêjaya Rebbê alemê dikin, ew Xwedayê ku ev qa nîmet dane me, em ji tinebûnê çêkirina, zimandirêjaya wî Xwedayî dikin, henekê xwe bi şerîeta wî dikin, ma îdî piştî ku bi Rebbê alemê henekê xwe dikin îdî ji min re îdî ku henekê xwe min bikin yan îdî ne tiştek e. Vaya Rebbê wa ye ku wa ji tinebûnê çêkiriye, çav û dest û guh û ziman û ling û Tu her tişt nîmet daye we, henekê xwe pê dikin. Mayê min min tu tişt nedaye we, henekê xwe min bikin ne tiştek e yanî normal e. Lê belê ji ber ku ez jî ayetê Xwedê Teala ez tênim, ez behsa dalaleta we û kufra we dikim, ez behsa ayetê Quranê dikim, ne li hesabê we tê, ez gilî kirime, ez şikayet kirime, ez jî dixwazim ku hûn vê weşanê parve bikin û di binî de yoruma binivîsênin, şîroveya bikin û biecibênin ku înşallah ew şikayetê wan betal bibin. Lê belê wan kesa gotin ku qey em ê wî bidine sekinandin. Êdî wê bihesênê na. Xwedê Teala wilo kir ku êdî bi sebeb wa ava ev çend weşan in em dikin û çend mijar in lêkolîn û araştirme û teftêş bi sebeb wê bûne wesîle ku êdî min di Quranê de min kir. Niha jî yaw dibê ma çima hema behsa kafira dikê. Dibê kafir. Dibê nebêje kafir, bê xeyrê muslim. Tamam, xeyrê muslim. Ê ku ne musliman be êdî navê wî çi ye? Kafir e. Ew kîtaba ku em îman û baweriyê pê pê tênin, îro teftêşa ku di navbera saetekê de min lê kiriya, li gor bi qasî teftêşa ku min di nava vê saetê de lê kiriya, behsa kafir e. Xwedê Teala çend cara di vê Quranê de behsa kafira dike. 345 cara Xwedê Teala behsa kafirbûnê û kafira dike. Kafir yanî ê ku red dikin, înkar dikin, qebûl nakin. Ê ku vê şerîeta Xweda, vê heqîqeta ku ji dem Xwedê hatiye red dikin, înkar dikin, qebûl nakin. Xwedê Teala di 345 devera de bi qasî ku min teftêş kiriya. Ha dibe ku zêdetir jî hebe, yanî teftêş û lêkolîna ku min lê kirî di navbera saetekê de, ji navbera mexribê û eşayê min lêkolînek kir. Ev ser 345 devera ve bûm ku Xwedê Teala behsa kafira dike. Kafir, ê ku red û înkar dikin. Xwedê Teala 27 devera de behsa munafiqa dike. Munafiq ew jî kafir in, lê belê ê ku kufra xwe diveşêrin. Yanî bi devê xwe ji pêr mislimanan ve dibê elhemdulillah em jî misliman in, înşallah maşallah dibêjin. Lê belê di nava xwe de kafir in. Di 203 devera de Xwedê Teala behsa muşrika dike. Muşrik. Muşrik ew jî kafir in. Yê ku êdî şirîka ji Xuda re çêdikin. Erê baweriya wa bi Xuda heya. Baweriya wa bi hebûna Xudê heya. Lê belê qanûna Xwedê qebûl nakin, şerîeta Xweda qebûl nakin, Rabbîtiya Allah, îlahtiya wî qebûl nakin, hinek Rabb ne din, îlah ne din ji xwe re çêdikin. Ji wan re jî tê gotin muşrik. Dîse kafir in, muşrik in. 203 devera de Xwedê Teala behsa muşrika û şirkê dike. 345 devera de Xwedê Teala behsa kafirbûnê û kafira dike. Û di 27 devera de Xwedê Teala behsa munafiqa dike. Deka êdî hesê bikim. Bê bû çiqas. Ya Rabbê alemê hin yanî di kîtaba serî heya binî hema serê ayetekê de ayeta îllah yan behsa kufrê dike ya behsa îmanê dike ya behsa munafiqa dike yan behsa şirkê dike yan behsa muşrika dike ya behsa zulmê dike yan behsa zalima dike behsa gunehkara dike behsa ê ji rê derketiya dike behsa fasiqa dike. Ya piştî ku Rabbê alemê gotiye çima em nebêjin? Yanî ji bo çi em nebêjin? Wala ji bo ku hinek rehetsiz dibin, aciz dibin, em wilo nebêjin. Ya tu aciz dibê biba, Rabbê me ku got em jî em ê bêjin. Em mînakekê bidin. Ji ber ku em mesele jî were fêhmê em mînakekê bidin. Ev teftêşa ku îro, ev weşana zindî, ev sohbeta ku ez îro dikim, kî bû sebeb? Ewan kesê ku vîdeoyê di eleyhiyê min de çêkirine û henekê xwe bi min dikirin û hesabê min şikayet kirine, ew bûne sebebê ku ez îro min ev teftêş, ev lêkolîn min di Quranê de kir, bû sebebê ku êdî bêhtir min Quran min nas kir, bêhtir ez elimîm ka di Quranê de çend caran Xwe Teala behsa kafira kiriye, behsa muşrika kiriye, behsa munafiqa kiriye û va êdî înşallah ez ê ji we re jî bêjim. Yanî Xwedê Teala pîlanê kafira li wa divegerênê. Wa pîlan kir, wa got qey îdî ez ê hesim, ez ê hesênim, ez ê dengê xwe nekim. Xwedê Teala kir got îdî bêhtir ayeta Quranê îdî bela bibe û were gotin. Ma xwediyê vî dînî ne ez im ne ew e ne filan kes e, xwediyê vî dînî Allah a. Gava Xwedê Teala bixwaze yê wî vî dînê xwe li ser destê kafirekî jî wê bike hakim wê pêş ve bibe. Wê alîkariya dînê xwe bi destê kafirekî jî bike. Yanî çawa wê Xwedê Teala bi destê kafirekî wê alîkariya dînê xwe bike? Yanî avan kafira wê di eleyhiyê Îslamê de wê propagandana bêbextîna û îftîrana wê bikin. Wê bi em ê dek û dolab û pîlana li Îslamê çêkin, wê Xwedê Teala wa pîlanê wa li wa qulibênê. Lewra Rabbê alemê dibê innehum yekîdûne keyden we ekîdû keyden. Ewana dek û dolaba çêdikin, pîlana di eleyhiyê dînê min de çêdikin, lê we ekîdû keyden, ez jî pîlana çêdikim, ez pîlanê wa yanî pûç derdixim. Ez dikim ku pîlanê wa li wa diqulibin. Davka ku ew çêdikin dikevine davka xwe de. Yanî bi Xuda re herb û mucadele nayê kirin. Kî bi Xuda re herb û mucadele û bi dînê Xudê re herb û mucadelê bike, ê di xisarê de ew in, ne ti kesî dî ye, ne Xuda ye. Me got em ê mînakekê bidin. Di vê navberê de elhemdullah temaşevanê me niha 95 heb xuya dikin. Gelî temaşevana daxwaziya me ji wa vê weşana zindî hûn jî bi hevalê xwe re parve bikin. Yanî paylaşme bikin. Hûn jî bê paylaş ji bo ku hevalê we pê agahdar bin, pê bihesin. Vêga çima Xwedê Teala di serî heya binê Quranê de serê ayetekê di ayeta yan behsa kafira dike, yan behsa munafiqa dike, yan behsa muşrika dike, yan behsa zalima dike, behsa gunehkara dike, behsa fasiqa dike, behsa ê ji rê derketiya dike. Mînakekê me gamê bidin. Yaw niha dewletê dinyayê Biz em ê her tim ji dewleta em ê mînakê bidin. Dewletê di dinyayê de hemî, hemû bi hev re nabêjin bi teror re mucadele. Her dewletekê bi terorekî min heye. Ne wilo teror ê ku li ber wê dewletê rabe, ê ku wê dewletê qebûl neke, ê ku li wê dewletê neyartiyê bike, neyartiyê bi wê dewletê re bike. Ji wê dewletê re xayîn bê. Dewlet dibêje çi dibê tu teror î. Ji serokê dewletê, başbaqan, cumhurbaşkanî, miletwekîlî, baqan, esker, polîs, qezetecî, televîzyon, qezete, radyo, walî, qaymaqam heme çi zilamê wê dewletê wexta ku hebin. Hema radibin rûdinin hema çi xeberdanê bikin serê xeberdanê binê xeberdanê nabê teror. Ana wextê ku serokê wê dewletê gava derdikevina televîzyonê, medya, qezetecî, toplantî, civîn mivîna didikin hema ku devê xwe vekirin hema ku ştexilîn yê bê teror. Teror, terorîzm, terorîst, terorle mucadela. Ez ji te re bêjim yanî teror olaylarî, teror halo, cezayê terora halo. Yanî serê ştexaliyê binê ştexaliyê. Nabê heme teror, teror, teror. Neze neyarekî wa hebe çiqa derketine televîzyonê, çiqa toplantiyeke xwe kirin, çiqa xeber dan, di hemû qezetan de behsa terora dike. Ne wilo? Di hemû programê televîzyonê de hema behsa teror, terorîzm, terorîst. Wilo ne wilo ye? Teror orgutlerî, teror fealiyetlerî, teror nizam çî, teror nizam çawa ama dibêjin û dibêjin behsa teror a. Mesela ez vê mînakê tênim ji bo ku em mesela kafirtiyê were fahmê. Yaw ey dewlet, ey mezinê dewletê, ey baqanê dewletê, ey serokê dewletê, ey walî û qaymaqam û esker û polîs û memûrê dewletê, ey qezetecî û televîzyonê wê dewletê, çima serê ştexaliyê binê ştexaliyê hema hûn ê bê teror, teror, teror? Çima dibêjin? Yaw dibe ev neyarê me ya. Ha êdî teror li buara dewletê hene. Her dewletek dibê neyarekî min heye dibê teror ne min hene. Dibê ku ez bi va terora re mucadelê bikim. Vê ji xwe re heq qebûl dikê. Li her deverê dibe teror yardim yataqliq, teror le mucadele, teror le sawaş, teror le nizam çi, teror wiha. Êdî terorê di elehiyê Xwedê de jî hene. Got kî nin îdî Xwedê Teala ji van re dibê kafir, ji van re dibê muşrik, ji van re dibê munafiq, ji van re dibê zalim, ji van re dibê mucrim, ji van re dibê dallîn ê ji rê derketî. Her kes behsa neyanê xwe dike. Ana got em şexsî neyarekî mala ma, neyarekî şexsê me hebe em jî li her dera ku em rûnan behsa neyarê xwe nakin. Neyarê min hal û neyarê min wiha, neyarê min wiha. Dewletek neyarê wê hebin, ma ew dewlet daîm behsa terorê, terorê, terorê neyarê xwe nake, belê ê Rebbê alemê bêhtir heqê wî heye ku ev kaînat çêkiriya û em xuliqandina û ewqa nîmet li me kirina. Mesela kafir neyartiya wê jî dikin, dîsa xwe teala avê didê wa, çav daye wa, dest daye wa, baranê didê wa, evqa nîmet li wa dibarênê. Ma ne wilo ya? Haydî em mêzênin. Bi qasî teftêşa ku di navbera saetekê de lêkolîn min di nava Quranê de min kirî, 345 devera xwe teala behsa kafirbûnê dike. 27 cara xwe teala behsa munafiqa dike. 203 cara xwe teala behsa muşrika dike. Muşrik vanê ku qanûnê Xwedê qebûl nakin, îlahtiya Allah qebûl nakin, îlahna batil, Rebna batil ji xwe re çêdikin. Yanî qanûnê beşerî ji xwe re datînin weka demokrasiyê, laîqliqê, komunîzmê, sosyalîzmiyê. Û xwe teala 294 devera 294 yanî bê 300 deverî de xwe teala behsa zulmê û zalima dike. 300 deverî de Xwedê Teala behsa zalima dike. Ji xwe zalim jî navekî kafira ya. Xwedê Teala dibêje wel kafîrûne humuz zalîmûn. Kafir zalim in. Yanî ê ku înkara Xuda bike, qanûna wî qebûl neke, şerîeta wî qebûl neke ew zalim e. Yanî zalim ê mezin ji xwe ew e. Rebbê alemê dibê la tuşrik billahî inne şirke la zulmun azîmun. Dibê şirîka ji Allah re çêneka. Lewra şirk zulma mezin e. Neyse zulma mezin go yek li ser erda Xuda heqê Xudê ji Xudê xesb bike, heqê Xudê go hakimiyeta, go qanûnçêkirina, emirkirina, tişna serbest bike, tişna yasax bike, ha vî heqî ji Xudê bistênê bidê xwe ya bidê hineke din. Zulma mezin ev a. 294 devera da Xwe Teala behsa ha vê zulmê, ha vê kafirtiyê dike. Evan zalima navekî wayî din, navekî va kafiran, navekî wayî din mucrim. Yanî ê ku li erda Xuda serî li ber Xudê dirakin. Berberiyê bi Xuda re dikin. Li ber Xuda radibin. Di 56 devera de Xwe Teala behsa mucrima dike. Yanî ê ku serî li ber isyancî, yanî ê ku serî li ber Xuda dirakin. Kafir, munafiq, muşrik, zalim, mucrim evane hemû yek dikevine yek sinifî de. Fasiq ji kafiran re Xwe Teala di 54 deverê Quranê de divê ku zêdetir jî hebe yê ku min dîtî, di 54 devera de Xwe Teala behsa fasiqtiyê dike. Yanî ji kafiran re dibe fasiq. Di 49 û 14 û çiqas 50 67 devera de jî Xwe Teala behsa ê ji rê derketiya dike. Ê ku ji rê derketina. Ê ku ji rê derketina kiya? Rê rêya Xuda ya. Ê ku ji vê şerîetê derkeve Xwe Teala ji wan re dibe ê ji rê derketî. Ya Rebbê alemê di hilqas devera de behsa van kesa dike. Ê çima êdî em behs nekin? Ya dibêj dibê bêje ji wan re bêje filih. Ji wan re bêje bê Yehûdî, ji Yehûdiyan re bê Yehûdî. Ji filahan re bê filah. Ji ateîstan re bê ateîst. Ji êzîdiyan re bêje bê êzîdî. Ji komunîzmiyan re bê komunîzm. Sosyalîzmiyan re bê sosyalîzm. Ji layîqliqan re bê layîqçî. Ji demokrasiyan re bê demokrat. Ya temam ew navekî wa ya. Lê Xwe Teala ji hemûan re dibêje çi? Dibê kafir. Ê ku kîtaba min qebûl nekin ew kafir in. Ê ku heqiya min qebûl nekin ew kafir in. Mesela Suretê Kehf ayeta 29 de. Ve qulil haqqu min rabbikum. Bêje bê heqî ji cem Rabbê we hatiye. Yani tiştê ku ji cem Rabbê we hatiye heqîqet a. Êdî bi vê heqîqetê ê ku bixwaze bila îmanê bênê, baweriyê pê bênê û ê ku bixwaze ve men şâ felyekfur. Mesela ê ku bixwaze jî bila vê heqîqetê red bike, înkar bike. Yani bila kafirê bi heqîqetê bê. Yani navê wî êzîdî bê, navê wî mecûsî bê, navê wî fillah bê, navê wî yehûdî bê, navê wî komûnîst bê, navê wî ateîst bê, navê wî demokrat bê, navê wî layîqliq bê, navê wî hînduîzm bê, navê wî ateîst bê, navê wî çi dibê bila bibe. Xwe Teala ji van re dibê kafir. Yani weke ku niha ê ku li ber dewletê rabin, dewletê dunyayê, kî li ber wê dewletê rabê, bê ez qanûnê te qebûl nakim, ez mehkema te qebûl nakim, ez esker û polîsê te qebûl nakim, ez wê beyreqa te qebûl nakim. Ana dewlet ji hemiyan re, rengê wî, zimanê wî, navê wî çi dibê bila bibe, dewlet ji hemûyan re nabe teror. Mesela mohra terortiyê, mohra teroriyê lê dixe newlo. Haydî Xwedê Teala jî ji hemûyan re dibe kafir, muşrik, zalim, mucrim, fasiq, dalîn ê ji rê derketî. Xwedê Teala wiha dibêje, em mecbûr in bêjin, kî re hesiz bê, kî re hesiz nabe me ne çi jê da. Rabbê me bê çi gotiya me wê bêjin. Na wana dibê nebe, dibê nebe kafir. Ya kafirê ku red dike, înkar dike, ê da qebûl bike da ji te re bê bawermendî. Dibê na wana dibê ez qebûl nakim. Ê ya te qebûl nekirî tu bûyî neqebûlkirin. Ha êdî mana vê ayetê nawa goyanî gava tu kafir jî bibê êdî tu ceza ji te re nîna, tu guneh ji te re nîna. Mana wê nawa. Va dewama ayetê me wilo fêm kir. Di vê mana wê nabe ku di vê dinyayê de cîhad û herb jî pê re nayê kirin. Ma di gelek ayetê Quranê de Xwe Teala behsa cîhadê nake. Dibê ya eyyuhen nebiyyu cahidul kuffara wel munafiqîna. Ya Muhammed bi kafira re û bi munafiqan re cîhadê bika. Wegluz aleyhim û ji wan re dijwar û sert ba. Ji wan re jidayî ba. Di gelek ayetê Quranê de Xwe Teala behsa cîhadê dike. Haydî cîhada bi ziman heye. Weke ku niha ev tişta ku em dikin niha niha cîhada bi ziman e. Cîhada bi qelemê heye û cîhada bi sîlahê û bi şûr jî heye. Wextê ku hewce kir em ê cîhadê bi şûr jî bikin. Naxwe bila kafir bi me re herbê bikin û bila îdî em bihesên newlo dest û ningê me bila girêdayî bin. Wilo nîna. Naxwe bila dewletê dinyayê jî bila bi terorê xwe re tê her dewletekê teror newa hene. Bila naxwe dewletê dinyayê jî. Bila bi xweşikatî ji wa terora re bêjin, nesîhet û şîreta li wa bikin, bê heyra li ber me nerabin, werin teslîm bibin, me qebûl bikin, halo nekin filan nekin, bila bi xweşikatî bêjin. Çima bi sîlahê û bi her ordiya xwe û eskerê xwe û îstixbaratê xwe û bi siyasî û eskerî û ekonomî û filan û û bi hemî hawayî bi ser wa terora biçin? Gah bi siyasî, gah ekonomî, gah bi îstixbarî, gah bi sîlahî, gah bi ordiyê, gah bi esker çima bi ser terorê xwe ve diçin? Rebbê alemê jî, Rebbê alemê jî bi ser kafira re ê ku kafirê pê bin, înkara wî bikin, Xwedê Teala jî gah bi xweşî dibê ji wan re nesîhet û şîreta bikin. Peyra Gava îdî ew nebû, hûn ê bare cîhad û herbê bikin. Belê gelî temaşevana dîsa em dixwazin bêne bîra we hûn jî vê weşana zindî bi hevalê xwe re parve bikin bila xêra we bê. Erê. Ayeteke din di sûretê Alî Îmran de ez dixwazim wê jî bi bîr bênim. Ew jî ayeteke ku ne di cihê wê de tê şixulandin. Xelet mane dikin û seresere mane dikin. Ez dixwazim wê jî bi bîr bênim. Bismillahirrahmanirrahim Sûretê Maîda ayet 105 Ya eyyuhellezîne amenû Hey wayê ku îman û bawerî anîna, Aleykum enfusekum, Win guhdarê nefsa xwe bin. Yanî win xwe muhafaza bikin. Guhdarê xwe bin ku win ji rê dernekevin. Guhdarê xwe bin ku win bêemriya min nekin. Guhdarê xwe bin ku win nekevin cehenemê de. Yanî guhdarê nefsa xwe bin. La yezurrukum men zalla iza ihtedeytum. Kesê ku ji rê derketî ti zerarekê nadê we piştî ku hûn e di hîdayetê de bin. Yanî gelê ehlê îmanê piştî ku hûn e di hîdayetê de bin ê ji rê derketî, ê xirab, kafir, xirab, gunehkar ti zerarekê nadine we. Îlallahî mercî'ukum cemî'en, Vegera we hemûa bi bal Xwedê ve ya. Feyunebbî'ukum bîmâ kuntum te'melûn, Bi wî tişta ku we di dinyayê de kirî wê Xwe Teala ji we re bibêjê. Tişta ku we di dinyayê de kirî wê Xwe Teala ji we re bêjê. Yanî we çi kiriye wê Xwe Teala ji we re bibêje yanî mana wê wê Xwe Teala hesabê wê bi we re bibînê. We qencî kiribe we xirabî kiribe wê Xwe Teala hesab bi we re bînê yê we ceza bike. Niha ev ayet çawa xelet tê manekirin? Gelek mala jî vê ayetê ne di cihê wê de dişixulînin. Wexta ku em ji gelek mala re, alima re em dibêjin yanî ka Em teblîga Îslamê bikin, van însanê ku bêemriya Xwedê dikin, van kafirê ku neyartiya Îslamê dikin, ka em ji wan re em teblîgê bikin, em cîhadê bikin, em nesîheta li wan bikin, em şîreta li wan bikin. Heger misliman bê, erê misliman e jî lê guneha dike, li mêj nake, rojî nagire, pîreka misliman xwe nanixumênê, ez ji te re bêjim Iraqê vedixwin, Qumarê dileyîzin, faîzê dikin, cilê xeyrî îslamî li xwe dikin. Ya em dibê tiştekî ji van re bêja. Ya dibê serê xwe bi wan re neyêşêne ya. Dibê ma piştî gotî nê wilo bê. Dibê ti zirara wan nadê te. Ya dibê tu bi xwe ti Iraqê nebexwe, ê ku Iraqê dibexwe ti zirara wî nagihê te. Dibê tu bi xwe ti li mêja xwe bika te ne çijê de ê ku li mêj nakê. Tu bi xwe ti faîzê nexwe te ne çijê de ê ku faîzê dixwe bila bixwe. Zirara wî nakê te. Ev pîreka ha xwe xwe nanuxmênê ya wê bê tu xwe binuxmêne awa ku te neçî serê te boya dîna ketiye xwe binuxmênê xwe nenuxmênê te neçî jê de. Tu bi xwe tu zinayê neka kî zinayê dikê nakê serê te jê nayêşê zirara te pê nîna. Mêzene mana wê ayetê ne ev a got bê serê xwe ji kesî neyêşêna û emrê marûf neke û nehiya munker neke mana vê ayetê ne ew a. Mêzene ayet dibêje çi? Dibê la yezurrukum men zalla îzehtedeytum. Mêzene. Îza ihtedeytum, piştî ku wine di hîdayetê de bin, yanî piştî ku wine li ser riya Quranê bin, îdî hingî ê ji rê derketî zirarê nadê wan. Mêze dibê kengî avan kafira zirarê nadine te? Bi şertê ku zemanê ku tî li ser hîdayetê bî. Yanî tu bi vê Quranê tam emel bike, Piştî ku te wezîfa xwe kir, êdî hingî avanê ji rê derketî zirarê nadê te. Ê şertek şertê vê Quranê çi ya? Dibê cîhadê bike. Şertek şertê vê Quranê çi ya? Dibê emrê marûf nehîya munker bike. Ha, gava tu hîdayet bûyî, yanî te ev emrê marûf û nehîya munker te anî cih û te cîhada bi ziman te kir, û hewce kir te cîhada bi sîlahê û şûr te kir. Îdî te wezîfa xwe kir, te jê re teblîx kir. Îdî hingî ew ê ji rê derketî ti zirarê nadê te. Mana wê ne ew e yanî li mêja xwe bike û serê xwe ji kesî nêşêne. Ti Iraqê nevexwe kî dibexwe bila bexwe zirara wî nagê te. Wexta ku çiqa te Iraqê nevexwe jî lê ku ew ê hevalê te vexwe û tu wî şiyar nekê, tu jê re nebêjê û te emrê marûf û nehya munker nekê, tu jî şirîkê wî gunhî. Pîreka te keça te çiqa nuxmandî jî bê. Ey pîreka misilman çiqa te nuxmandî jî bê, lê hevala te wextê ku xwe nenuxmênê û tu jî jê re bihesênê û tu jê re teblîxê nekê û tu emrê marûf û nehya munker jê re nekê, tu jî hevalê wî gunhê yî. Ew gunhê wê ji te re jî heye. Gava ezab hat wê bi ser te de jî werê. Lewra ayeteke Quranê niha nizan di kîjan sûretî de ye, dibê Wetteqû fîtneten La tusîbennellezîne zalemû mînkum xasseten Divê xwe muhafaza bikin ji wî ezabê wilo wexta ku ew ezab hat wê ne bi serê ê zalima tenê de werê wê bi serê we hemûa de werê. Yanî erê tu Iraqê nevaxwê, erê tu bi qumarê naleyîzê, erê tu fayîzê naxwê, erê tu zinayê nakê, erê tu xwe dinuxumênê, erê tu li mêja xwe dikê, erê tu rojiya xwe digirê. Lê belê evan însanê ku ji rê derketîne ji bo ku tu ji wan re teblîxê nakê û te dev ji cîhadê qera û em misliman cîhadê bi kafira re nakin û em teblîxatê nakin û emrê marûf û nehya munker em nakin, wextê ku êdî ezab hat wê bi ser me hemûa de êdî werê. A mana ayetê ev e. Belê. Gelek hevalê ku silav şiyandina em ji wan re dibêjin wa aleykum selam we rehmetullahî berekat ji hemû temaşevana re em dibê wa aleykum selam we rehmetullahî berekat Xwedê Teala xêra we qebûl bike we guhdarî kir we temaşe kir we bi hevalê xwe re we parve bikir Xwedê xêra we qebûl bike. Em dixwazin îda me li vê derê bidine sekinandin. Heger we pirs kiribin jî li qusûrê nemêzênin ez pirsê we nabînim. Ez nikarim bixwênim. Kes nîne ku ji min re wa pirsa wa mesaja bixwênê ji ber wê yekê ew mane wilo qusûrê nemêzênin. Û dîsa daxwaziya me ji we ku hûn bi hevalê xwe re parve bikin. Xwedê xêra we qebûl bike, Xwedê ji we razî bê û bimêne di xêr û xweşiyê de. Em dîsa hêvî dikin ji ber ku ev hesabê me jî newê girtin. Em weşana zindî karin tê de berdewam bikin, şîkayeta me newê kirin. Zehf biecibênin û parve bikin û yoruma, şîroveya bikin ku înşallah ev hesab jî weke ê din newê girtin. Ew ê dinê hate girtin ne bi timametî lê weşana zindî tê de çênabê. Ev jî bi sebeb wan kesaya ku înşallah ew pîlanê wa jî di avê de herin û hûn jî bi wa re divê ku her yekê em weke wa bi wa re mucadelê bikin. Ew bi çi şiklî me re mucadelê dikin divê ku em jî bi wî hawayî bi wa re mucadelê bikin. Bimêne di xêr û xweşiyê de û şeva we bi xweşî bê. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekat. Ve axiru de'wana enilhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev a, hemd û pesn her ji wî Allahî re bin ku Rebbê alemê ye.